Hêgên kesk xwe li dû hev rêz kirine û dîwarekî duqat ava kirine. Ta ku nehêlin rengê sor xwe tevlî rengê zer bike. Wan ji hev diparêze û vediqetîne. Mixabin rengê sor bi hêza xwe diherike. Û têleke rêsayî mîna tîrekî davêje nav rengê zer. Ji bo xwe bigihîne rengê spî. Armanc bi xwe gihiştina rengê spî ye û ji bo ronahiyê ye. Awaza rengan, tarî, ronahî, ronahîtir, di pişt re tarîbûn dîsa tê. Ev zagoneya jiyan û mirinê ye. Zayîn, stewrî, derbûn û hilweşandin. Gewdeyên reş yên nediyar li binê tabloyê dixwazin vê sîmfoniya rengan bi dawî bikin, bê ku mirov bawer ke an jî bawer neke. Ev dawiya demekê nîşan dike.